Rojda Filat. Keçeke Kurd û şervaneke yekîniyên parastina jinê ye. Û wek fermandareke giştiye di pingava hirsa ferada. Azadkirina jinê ji hemû şêweyên zordarî û hilkirina kevin şopiyên bêdad wek erkekî li xwe digire. Da ku wek hevî di navbera mêr û jinê de li deverê belav bibe. Û jin hemû mafên xwe bi dest bixe. Li her derê li ku derê bi jinekî hebe, heger zilmê bibîne, heger êşiyê bibîne, heger tedayê bibîne, em ji bo wêna dilê mele bide yani. Em ji bo wêna kar û xebat bikin. Şiddeta fizikî û em bêjin me jî got ser jinê tê kirin, got dixwazin wê hebûna wê tune bikin, em wêna diparêzin, em ji bo wêna şer dikin. Ev ne cara yekem e ku Rojda Felat şerê li dijî çekdarên Daişê bi rêva dibe. Ku di pingava rêzgarkirina Membic û şerê Bakurê Iraqê de jî serpiliştî li eniyên şer dikir. Şervanên mîna Rojda car caran bacayên giran datînin. Ku 22 kes ji malbata wê di tekineke de li holeke şahiyan li bajarê Hesekê şehîd ketin. Ji ber van kiryaran ew û gelek jinên deverê vî şerî karekî sereke ji xwe re dibînin. Jinek jî dikare heger xwe gihandi bi astekî di şexsê xwe de wê eskeriyetê de pêşxistibe, wê nîzamê pêşxistibe, dikare vêna bi hezara eskere jî bide meşandin. Em dikarin bêjin evaya ne tenê di şexsê me de jî weke fermandarekî. Me vê pîvanê xwe vê em bêjin weke exlaqê go em digirin, me van ji şehîdê xwe girtiye. Em dikarin mînakê heval arî mêrkan bidin. Di demeke de ku jineke mîna Rojda Felat pêşengî li pêngava hêrsa ferad dike, ji cîhanê re tê diyarkirin ku jina Kurd û bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê gelek gav duwarê bi destxistina mafên jinê li pêş avêtine. Ku bi hezaran bi erkê parastina jinê ve radibin û bi hesta kulhildanê li eniyan şer dikin. Serkeftinên berçav bi dest dixin, hêvîdarin ku ti tundkirî dijî jinê li deverê dubare nebe. Rodwan Bêzar, Kurdistan 24, Gundawar Iraqê.